Êrişa Tirkiyeyê sergund û navçeyên Efrîna Rojavayê Kurdistanê di roja xwe ya pêncî û sêyan de berdewam dike û bi nêzîkbûna çekdarên artêşa niştimanî û artêşa Tirkiyê ji navenda bajarê Efrînê, xelkê gundan îro dest bi vegerandina ji bo gundên xwe kirine û beşek mezin ji xelkê sivîl derbederê her du bajarokê Nûbil û Zehra bûne. Ji dera taybet ji nav Efrînê ragihand piştî belavkirina çalakvanên Efrînê li ser tora civakî, pêwîstiya vegera xelkê sînorî ji bo malên xwe. Îro danê sibê beşek mezin ji xelkê sivîliyên derbederê ji navenda bajarê Efrînê carek din vegeriyane gundên xwe û bi taybet piştî belavbûna nûçeyên bicihkirina erebên bajarokê Etma ji bo gund û malên xelkê Kurd yên Efrînê. Ji dera taybet herwiha dazanîn ku beşek jî xelkê Efrînê hewl didin derbederî Helebê bibin û gelek malbat li her du bajarokê Nûbil û Zehra bicih bûne. Ji aliyê xwe Rewangeha Sûriyê ya mafê mirovan tekez kir ku beşek ji malbatên Efrînê derbederî Nûbil bûne. Rêveberî Rewangehê Ramî Ebdirehman di lêdwanekê televîzyonî de ragihand ku 16,000 kes ji xelkê Efrînê derbederî bajarokê Nûbil bûne. Îro jî belavfirên Tirkiye taxa Eşrefiyê ya Efrînê kire armanc û di encamda zarokek birîndar bû û ji bo nixweşxaneya Efrînê hate veguhestin. Derbarê şer û pevçûnan û li gorî jêderên xwecehî ragihandine ku şer di navbera çekdarên artêşa niştimanî û çekdarên YPG li gundê navçeya Mabata rû dide û ew şer tê piştî ku 5 navçeyên Efrînê ketin dibin destê artêşa Tirkiyê de.